Ev dem û her çaxê we xweş bin jinên ezîz û delal. Îro em li gundê Xenamiyê ne. Mê herin mala dayikekê. Mê ji dayika xwe pirsin gelo jiyana wê çawa bû, bi çi rengî derbas bû. Her wiha navê wê em ê bi hev re rast bikin. De bi me re bin em biçin mala wê û jiyana dayika xwe bi hev re temaşe bikin û guhdarî jî bikin. Merheba. Alî ser çava. Tu çawa yadê çi halê te ye? Sax bê. Elhamdulillah. Xwedê bike. Yadê em navê te nas bikin. Navê te çi ye û tu keça kê yî? Hevekî wilo em navê te jî ji bo guhdar û temaşevanê me jî nas bikin. Feslay navê min. Erê. Navê te Feslay. Tu keça kê yî? Keçika Îbrahîmê Mehmûdo me. Belê. Yadê tu ji kîjan gundî? Tu ji Xenamiyê bi xwe ya tu ji gundekî din ê? Na na eyn ez Xenamiyê hêka me li Xenamiyê ket. Belê. Lê em Xenamiyê çêbûne. Belê. Eh. Yanî ji ewla ewil de tu ji Xenamiyê bi xwe yî. Erê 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 eyn ez Xenamiyê çêbûme û em neleqiyane ciyê xwe. Her wexta xêrnedî û tedî werê li serê kaniyê xist em reviyan di sêriya em çûn cem keçika me û em hatin. Em derneketine. Ya dê em temenê te nas bikin. Emrê te çi qeysê? Emrê mezin hefteyê qîza min dixeyîde. Çima çima dixeyîde? Divê te emrê xwe çi mezin dike ya dê bera emrê te biçûk bê. Min got ya dê Xwedê mezin e û emir mezin e wey. Xwedê belkî du sal kê min hefteyê saliyê. Belkî du sal. Kîjan ji keçikê te dixeyîde? Vêya. A biçûka gişa. Ya dê ji min hez dike. Ê tirî min danê li dil Hesekên û yek dirbêstiyê cemala pê xwe yê cemala Evdirehîm e. Û yek jî val gund het li ber firnê yê. Ya dê em hebekî wilo ser jiyana te nas bikin. Wexta te zewicî emrê te çi qeyse bû? Emrê min bi Xwedê 17 18 salî bû. Me dika min û ebeden ji bavê min got tê bidime. Ji heva devê min zihay. Gotê keçika xwe bidime û mala bavanê min nehiştin. Kezeba ê reşkin heya danê yê. Got ev ez ê min heyr bikin. Ew ji di gund de bûn ha. Layê metka te. Mala bavanê min di gund de bûn. Û metka min min xwest. Û ca nehiştin. Kezeba ê reş kirin heya danê yê. Xwedê wexta Xwedê nisîb bike jî te dî dibê. Gotê birawo tê qîza xwe bidime. Ez cahil bûm ha. Raw bavê min got ebeden got xwa min jî birê min e û qelnê we tune yî ez dê bidim xwa xwe. Xwedê rabû da me dika min. Îja min ti tam cem wê nedî ha. Ya di deqakê berî em qala ve ya bikin. Te got yanî metka te te dixwest û mala bavanê te jî te dixwestin ne wilo yî bes bavê te got na ez ê bidim layê xwa xwe ne wilo ye. Wê çaxê re'ya te nestendin. Na, na rat nebû. Çima? Ê nizanim dema wê çaxê anha te dî raya qîza nestînin nadin. Xwedê a me va 20 hebek wê dixwazin. Dibê dibê heya kêfa min jêr neyê ji wî şexsî re ez nakim. Wê me tew ev tişta li me tune bû. Hê bavê me yê me bikuşta gota na. Welleh. Şaş bû ne şaş bû wexta ya we nedistendin? Şaş bûn wê. He. Gota ha ba va raya wan ez em ê bistînin ala ka tune bû ra tune bû. He. Çima raya keçikan nedixwestin di vî mewdûê hanê? Yanî heyateke tê vê heyatê bieyîşe. Derga bûyî apoçî heval raya distînin. Welleh berê ra tune bû. Berê hema wê tew bû ê berê şixulê wextê heyamê camê hema diçûn kilî serê wan dadikirin û zilamê wan nedîtin ha heya riya ban yana hindir kesî nedî wan. Heya hindir ser berîfê da tanîn êvarî zilamê wê wê dît. Yadê ne zehmet bû bi te yanî mesela ez vê yekê bêjim 17 salî tu zewicî û ne biraya te bû û wilo yanî ne zehmet bû? Tu zanî li cem bavê min tune bû. Bavê min mezin bû emrî wî çel sal bû û zagî mezin tune bûn xort û hema ez ê bidim ez ê hekî ber xwe bigerînim. Ti dî çaxê pere qîmetê wan hebû. Çelmî mala me firotin, xwe li nêm dernexistin jî. Ana çelmî çiqa milyon dike. Got Xwedê got di gundeyî û got hema ez di şibakê lê binerim bîna min ê fire bibe. Û ca digot ez lê bidim bera her dûr her bera perê min pir bin. 4500 dî bavê min da. Da me dika min. Yadê eqelen ez bêjim yanî Ê keçikê didan ya lawik dida çawa bû? Na na lawik dida. Erê. Mala me dika min dan ma dan me. Erê yanî 4500 qelenê te dan bavê te. Eh û zêrekî elagê berê te dî ê elagê. Erê. Hûn hûn negaştin wê çaxê. Erê. Eh ew jî şêraniyê min vekir. Eh. Û Xwedê Yadê ew qelenê te ji te re ma ew ew zêrê hanê yan çawa bû? Xwedê ji min re şeş zêr kirîn. Lîre jê digon lîre lîrê wa. Reşadî reşadî ha. Me metikek min da metika min dûrî van dera bavê mir li cem bavê min bû. Bavê min wê xwedî dikir û pîka min. Me rabû me yê mezûm kir dan mêr wê dan mala apê wê. Xwela nê wê giş lê qeç kirin. Xwedê bavê min got got Edla li cem min tune got ez ez fesla bidim ez ji ser zêrekî sax ser kara wê ez ê bidim te. Û çîka xwe anî cî. Min da metka min rabû şeş zêr kirîn. Yek da metka min û pênc min hiştin. Pênc min hiştin. Cota guhar min kirî. Kara min ku te dî ne kara giran. Cem wî tune bû yadê. Emrî bû çend sal heqa destî wî tune bû. Erd merd weka niha jê nedihat. Edî bû. Ya dê hûn çend xweh û çend biran e di malê de? Yanî qala wê çaxê bikim. Em şeş bûn yek mir em pênc heb. Pênc heb. Û ca me her tarî keçik û keçik Xwedê lawkek dayê. Em firiyan me navî kir Evdilhemîd û mezin bû wekî dûr vê keçikê û vê keçikê erê jê kir dirêjtir. Heşt salî bû îca dirêj bû. Ji mirinê re bû. Û ya sorik hatin gund. Sorik hatin gund û ê piştî bavê min jî çêbû li destê ca min. Yek piştî bavê min çar meh û nîva çêbû. Sê sê lawkê çêbûn. Û yek jî li ser serî wê ez dibêjim çêbû. Û yanî Me gerra ca min jî yê biçûk biliyayî û tirma kasoka qirkayî nehat yadê wî fetistan. Bi şevê cam wî ser textorayî dûran da meytî wî. Kes nebînî yadê yadê me dî kes nebînî yadê. Rehma Xwedê lê bîya. Me got bavê me çû û viya jî me got şûna bavê me bigirê ev jî vay çû. Emrê Xwedê ya Rebî. Cam dikira dîn biba yadê. Quran cam hîn çik cam bû. Va hevayî mala wan li vir ê. Û çû. Çû cam Elhamdülillah ya Rabbi elhamdülillah şükür. Belê yadê em hebekî vanê tiştê bi êş bîr bikin. Heyata te çawa bû? Em mînak bêjin te çi kar kiriye, çi kar Heyata min te heyat bû. Çima? Tev malê ha. He te oxira tev malê bû. Tev malê min te heyat nedî yadê. Ana tim ji bavê zarokar dibê. Ez bi ro pê dir pûş bû. Min pûş da hevdû melê bê te dî. Hema me wek vê melê ba. Dehtilî. Uca ez wê de gota de rasta hatî ez ê biçama sed bezdê me bû. Ê mala Xezûrê min. Uca ha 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 xwîdan terkê havê de. Welleh. Vê êvara malûm. Heya vê ra naylon dikirin nigê xwe. Ji gurnûka hingî gurnûk hebûn. Heya êvarî ez li çolê zarokê min li cem pîrka xwe bûn. Hûn jî keçikê min min şîrê xwe didot. Heya ez dihatim bi erdê didot. Diherikî heya erdê. Xwedê deh sala cem wan ma. Deh sala ez mam ji bavê zarokan min got wija bûk anîn. Di bûk anîn û dika min ja pêna hat me. Got me tê min got tu berê çi wer min dikir. Xwedê ca min got ebeden got tê ji bavê zarokan got tê derxe. Got wine got we çi kes deva we reş bû tev malê deh sala te wê kir hûn çûn mesleha. Ez wan zarokê xwe ê metka xwe re diçûm. Xwedê rabû me derxist. Got va me bîr girtî û ne dernekevin û na çawa me got na. Me got me tu xêr tê nehişt. Deh salê me qediya tu di navê mala we ava. Xwedê rabû em em derketin ji me sê xurfe halê wan xweş bû jî sê xurfê axê ji me me hevan dera lê kirin. Ev ya me arha lê kir ha. Di emrê keçika min ê Nevîcanê de. Nevîcanê ew jî ense ye. Keçika te ense ye. Xweşikê ew xezalekê porê wê zirê. Ekîd wê xweşik ma maşallah dayikan pir xweşik. Na ew ew xweşikê. Ense yê li beled. Keçik û lawikek pê heye. Ya dê çend zarokê te hene? Pê şeş keçik û şeş lawik. Giştik li dora te ne li kuî de ne? Di dil hesekê mêrê. Û yek li vir mêrî û yek dirbêstiyê mêrî û yek li beacayî. Û yek li cem te yî. Û yek cem min e. Xwedê ew ji xwe dixwazin wê nadim. Xwedê min ez nerhetim bera li cem min be. Maşallah ma wê dî wek heyvekê bû Xwedê wê ji te re bihêl. Kîjan? Keçika te yî biçûk. Erê law. Û xortê te çend heb hene? Xortê min hemdullah şeş in. Xwedê wan ji te re bihêle. Xwedê birakê te bihêle. Yek li Iraqê ye, yek li Tirkiyê, Feysel Iraqî, Emar Tirkiyê û Kemal û Hisên li Elmanya ne. Û ev aya xaniyê Hesenê û yê cem we. Fehed. Ew jî Fehed malayî li gund e. Erê. Heva malayî cem birî çû ket xaniyê wî. Feqîr Fehed feqîr çimû tune. Xanî li cem bîratir wazê ye. Îro zarokî ne xuya nehatine vir. Zarokî wî tên cim te. Tên sibra te tînin li. Lawo hela wer yarê hela wer qurbana te bim hela wer hela wer. Ka wer wer wer. Adem hela wer Adema xatîkê. Wer ew ya her ro tê cem me. Tê ji xwe şikir dibû derê. Xwedî wan ji te re bihêle. Sax. Stara Xwedê li te bê. Sax bi Rebbî. Xatîkê ev bexçê te yî viyê hanê. Rê law le bexçê me yê bave wan danî, ran desta jî ket. Got law danîn em tev distê hebin hema kingî ter bele tê ji ber bîne. Divê na dişê xwe hewşê xweş in. Xebera wî ye. Bexçê we çû çi lê heyî te ji me re bigota. Xwedê evana behcanê reş in. Ewaya îstot e, ewaya beqdûnis e, ewaya dolme ye û ewaya nehneh e. Ewana nehneh. Û lê dikevin. Erê ça. Yani dedî hinek hene datînin bi wan çê nabe. Xwedê îsal me çêkirin evana dolme û ev jî bamî ne. Di xet bamî me danîn. Xwedê me îsal çêkirin îsal. Min ji bavê zarokan min got nerhetî min got danîn law. Yani te karê berê wek ez bêjim teşî bi te dew kilayê heger kulav te çêkir bin van tiştana te kara te kirî ya na? Min dew dikila. Min kulek dotin. Lînê hetev destê min e ça bûn yadê ne. Destê min qo bûn. Ji dotina kuleka ya şîkê ewa min radiştê pişta xwe dikir û min tanî malê. Li metka xwe ha. Em li vê em çû vê jêrê çîkê em diçûn bêriyê. He. Uca min min tirşî niha xwastî. Min tirşî nizanîbû. Ciha min zanîbû. He. Metka min tevn û tirşî dikir, metka min tevn dikir. Bes wala min tirşî nerist. Min kulek digotin. Bayê romatîzm ketiye adê dû wecê we. Yadê ji bo em jî gelkî tedêl te nekin xuyayê te jî piçekî teban e. Tu bixwaz tiştekî nê ji mer di dawî dibêjî silavek te hebe tiştekî tu bêjî kerem be. Hema tu silavekê tu ji kêr dişînî ji mer bêj. Zarokê te ê li Elmanya bin ê li Kurdistanê ekîd wê di riya vî dîmenê hanê te bibînin. Tu silavekê ji wan re bişînî bêj. Yanî wê ana pey wê silav ji her wan re here. Here ma çawa? Hela. Ez yanî bêm çi? Silavekê zarokê xwe re bişînî. Kemal, Kemal, Kemal merheba ji der Kemûlê. Hûn çawa ne rehet in yadê, Îbrahîm çawa yî, pîreka te Sozdan çawa yî, ez qurbana serê we bim. Hûn ji min dûr ketine Kemûlê, hûn min re napeyvin yadê. Saeta te xweş be. Qisûrê efû belkî me ji hinek bîranînên wilo zehmet me anî bîra te. Dî jî saeta te xweş be. Ez war peyvî ji se înê ji sebtê ha sebtê ez bi Ebû Elî peyv ê mî mezin. Erê. Ez war peyivim. Saeta te xweş bi yadê Xwedê qewetê û sihete û tenduristiyek baş bi te. Gelekî spas saet xweş. Xwedê birakê te bihêlê. Bînerên me ji xwe me dayika xwe bi hev re nas kir, kêliyên xweş me bi hev re derbas kir, dîs em lîborîna xwe dixwazin. Dibe ku me bîranînên pir zehmet jî anî bîriya dayika xwe. Ji we we em dibêjin hûn her şad û bextewar bin lê benda me bin bi xelekek nû ji bernama we, bernama Jiyana Dayikê ku di riya vê bernamê em jiyana dayikên xwe derdixînin holê ta ku hûn nas bikin di demên berê de çi çêbûne. Mala te ava biyo lo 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 re biyo Mala te ava biyo lo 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 re biyo Sêv ji dara kurmiyo lo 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 re biyo Lo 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 Xwedêyo Mala te ava biyo lo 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 re biyo Lo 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 Her kerwanê Swêrekê lo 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 Heçî bi dil zewicî lo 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 Bavê gola birekê lo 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 lo.